Kelha Zêrzevanê ku xwedî dîrokeke 3000 salane leşkergeha Rojhilatya İmparatoriya Romayê bû. Di xebatên kulyarnasiyê de derket holê ku yek ji perestgehên ola nehênî ya Mitrasê jî li vê kel heye. Ji ber keşifkirina vê perestgehê her sal bi hezaran geştyarên xwecihî û biyanî ji 4 aliyên welat û cîhanê serdana kelhê dikin. Parêzgerê Diyarbekirê Münir Qaraloğlu li gel berpirsyarên qada geştyariya bajêr serdana kelha dîrokî kirin. Qaraloğlu got ew dixebitin ku sala 2022-yan bibe sala kelha Zêrzevanê. Zerzevanı bundan sonra da hem Türkiye'nin Ji bo danasîna kela Zerzevanê em ê dêxebatê xwe berfirehtir bikin. Dê Wezareta Teknolojî Pişesaziyê bi tubîta xêra li keleya Zêrzevanê çalakiya temaşakirina esîman li dar bixe. Em ê dê heta 2025 li navxwe û navdewletî bixebitin da ku em bikarbin di sala 2025 da 5 milyon geştyar bînin kela Zerzevanê. Bi vê yekê jî em çaverîne ku aboriya geştyarî ya Diyarbekir û Mêrdînê jî geş bibe. Kelha Zêrzevanê bi keşifkirina perestgeha ola nehênî Mitrasê di rojeva cîhanê de jî cihê xwe girt. Her wiha endamên malbatên ku di cîhanê de xwedî bandurin serdana kelha Zêrzevanê dikin. Serokê beşa kulyarnasiyê li zanîngeha Dicleyê Dr. Aytaç Coşxon got, wan hêvî dikir ku di sala 2020 de milyona geştyar serdana kelhê bikin. Lê belê ji ber bandora vîrusa koronayê îsal 120.000 geştyaran serdana kelhê kirine. 450 bin ziyaretçi geldi buraya. Bunların 70 bini yabancıydı. Di sala Eğer bu 2019 pandemi de olmasaydı 450,000 geştyaran seredana Zêrzevanê kirin û ji van 70,000 geştyarên biyanî bûn. Heger neş ber vîrusa koronayê bûya em çavereyî milyona geştyar bûn. Lê belê tevî nexweşiyê jî heta niha 120.000 geştyaran serdana vir kirin û heta dawiya salê jî em çavereyne ku ev hejmar bigihe 350,000 geştyaran. Li ser kelha Zêrzevanê di sala 2014 de xebatên kulyarnasiyê dest pê kirin. Lê bi dîtina berhemên dîrokî û nehênî ev derbû herêmeke geştyarî. Kelha Zêrzevanê û perestgeha Mitras di sala 2020 de di nav lîsteya demkî ya mîrateyên cîhanî ya UNESCO'yê de cihê xwe girt. Lê ji bo ku di nav lîsteya daîmî de cih bigire, xebat berdewam in. Hesen Kösen, Kurdistan 24, Diyarbekir.